Piştî Helîmayê emanet zivirandiye ve û dilê wê gelek tijî xem bûye, demê zivirî û qesta mala xwe diketin û Mihemed digel wê danebîtin silavet xwe li ser bin. Ji evrûkeyê ve çavet wê dê bi kêron bin yan di sebrayê bi kê tên. Berînûke hîvîş amînayê dikirin ku saleka dî pêl tel dev. Bes zanî gelek rî danê dibû têne danan bo nehêlana wî. Pêxember silavet xwe li ser bin di emrê çar saliyê de zivirandiye dev Amînayê. Demê hatiye di nav mal de Amîna gelek bi keyf xweş ket. Û Amîna welê hat mala wê tijî ronahî bû. Her wekî ya wê hestê diketin ku careka dî jiyarê li mala wê dest pê kire ve. Evrokî her tiştek di nav mala wê de bi tam ket û şirîn ket heta devê wê de. Ev e Muhemmedê wê ya silavet Xwedê li ser bin çavêt wê tijî kirin û dilêt wê tijî kir. Wextê dibînîtin di nav maleka biçîk de yê yariya diketin. Yê li vî rexê û rexê diyê malê yê bi xwe têt û çîtin. Jiyara wan tijî xwe jî kir. Welê kir rojê tu wana tijî viyan û êminahî bûn. Ew gelek pê keyfxweş bûye ku ev e mawekî jî dîr keftî ev rû ke careka dî li dev xwe bîn te ve. Heta wisa her weke li gel xwe diaxivîtin. Tu çawa dişayî rojeka bi tenê belkî wextekî gelekê kêmê bi tenê ev Muhemmede li dev te nebîtin silavet xwe li ser bin yan ji ber çavê te dîr bîtin. Bîjtin ji zarokîniya pêxemberî silavet xwe li ser bin pêxemberî berê xwe dan gelek bo Ke'bê dikir. Mala wan ya nêzîk bû. Hindek cara da di pencerekê de rastiyêtin, da destê xwe havête asinê di pencerkê û da berê xwe de te Ke'bê. Û her wekî dilê wî pêve dihate girêdan û wî hest bi hindek ronahiya dikir. Belê demê êvarî dihatin, êvariya di nav mala we de gelek ya xweş nebûye. Taybet ew demê Amînayê hizra xwe di Ebdullahî de dikir. Ew Ebdullahê mawekê kêm maye li dev. Hindek wexta pêxember silavet xwe li ser bin hêşta di zarokîniya xwe de da berê xwe de dayika xwe da bînîtin xem geleka li ser rî wê hey û da rondika çavê wê da bînîtin. Da bo mawekî rastiyêtin her wekî gelek rêzil hestê wê digirt. Û ji xemê wê mezin digirt û paşinkî da çîtin xwe tê werketin û da li gel dayika xwe rastîtin û da serê xwe kete di koşa wê da yan da serê xwe bi singî wê venîtin yan da destê xwe havête taniştêt wê û da bi dengekê şirîn û da pisyar jê ketin dadê tu bû çi dike girî. Dayika wî rondikê xwe paqij dikirin. Dawî bete li ser nivînkê wî danî de bi rex xwe ve û paşinkê de dest pê ketin çîroka bapîrî wî û babî wî û xelkê Mekehê de bû bêjîtin. Di hindek wexta de demê bo digot ew ê hest bi rehetiyekê dikir û bi sebrekê dikir. Wextê navê Ebdulay li ser ezmanê wê dihate gotin. Belê demê gehiştiye dûmahîkê û behsî mirina hevjînê xwe kirî, çavê wê careka dî tijî rondik bûn û êtîmê xwe dete singê xwe û hest bi rehetiyekê diketin. Belê ya dibînîtin dilê wê tijî êminahî bûy, tijî rehetî bûy. Ya wê hestê diketin jiyar bê Muhammed silavet Xwedê li ser bin çi naînîtin. Evroke ew ji vê dinyayê ew yê bo may. Eger Muhammed neba silavet Xwedê li ser bin ew netişiya gelekê bi xweşî bijîtin. Di şevekê de demê Amîna ji xewa xwe radibîte ve. Ew wê hestê diketin ku her wekî Ebdullahê di xewnê de dîtî û her wekî dibêjtê Ebdullahê gazî diketê ew ya dibêjtê ev e Muhemmedê ku rê te ye silavet Xwedê li ser bin yê li gel min de yê li ber singê min nivistî. Wê hestê diketin ku ev e xewneke wê wisa bi vî rengî dîtî. Lawa radibîtin. Dirên te xarê û careka dî hizirêt xwe dikete ve û ya dibêjte xwe eva min dîtiye ve xewin bûye. Û her wekî tiştekê ne çaverêkirî hindek hîvî ketine ser dilê wê ew ê bi tijî bixem. Demê berê xwe da riyê kurê xwe riyê wê tijî ronahî dibîtin dadete singê xwe û paşînkî hizirek bo wî çêbû. Ev e bûye dibêjitin boçî ez naçim sera qebrê zalamê xwe bidim li Yethribê. Heta hindek cara axa qebrê tu wan neyête dîtin ya kurî bîtin ya kiçê bîtin ya zalamê bîtin ya deykê bîtin ya babê bîtin hindek cara dil rehet nabîtin. Li waya vê axivnê bi xwe dibêjitin boçî ez nabêjime Ebdulmutalibî Ez biçim seredana gorê hevjînê xwe bikim. Û di wextekî de demê bûye spê de çite Ebdulmutalibî bapîrê pêxemberî silavet xwe li ser bin û vê çendê bû wî dibîjtin. Ebdulmutalib serê xwe bilind ketin bû bîra wî Ebdullahî tête ve ew ê ku ew ê cihêlînê de mirî. Belê dibêjte Amînayê, Ez tirsim tişyanê te de nebîtin, çimkî hêşta tu jiya biçîkî û rêk ya dîr e. Ji Mekeyê heta Medînê pitir 400 kîlometra ye û ev e çi piya bîtin yan bi hêştira bîtin ya bi herekê gidawarî bîtin ev e dê bo jinê geleka bi zehmet bîtin û jineka ku leşê wê yê zeîf bîtin. Belê serê xwe çemînîtin. Wê dibîjin eger ez hîviyê wê paşve lê bidem dê yekcar dilê wê şikêtin. Çinkî ev e xweştiviyêt êk bûyne hez biket biçîtin qebrê zalamê xwe bibînîtin. Ya dibîjtin Amîna tu çende wefadar î. Ev e roja zalamê wê mirî û heta ku gava dinyayê de zalamê xwe ji bîr nekiriye. Li we neviyaye dilê wê bişkênîtin. Neviyaye Ew hizira bo wê çêbûyî paş ve lê bidetin. Belê dibêjtê, Ji xêra Xwedê re ez jî şiyaba me. Ez jî digel te de hatba me ser qebrê kurê xwe û min jî tijî rondik li ser qebrê kurê xwe înabane xwarê. Bes çi bikem dan emrim. Emrê min ji 80 sala borî û çavêt min ê dibê serober bûyîn. Ez neşêm li vê biyabanê bêm. Ev biyabane jî gelek ya dirêj e. Îlla zalamet bi hêz bû divên. Belê, Amîna, ez ê dibêjime te, rêkê deme te tu biçî. Belê neviyê min, çavê te gelek lê bîtin û di xizmetkarekê ji digel te de firê kem bereka Hebeşî. Keyfa Amînayê geleka têtin. Çinkî diçîtin axa zalamê xwe bînîtin. Ew erdê lê çûye ber dilovaniya Xwedê. Demê bûye spêde û roj derkeftî ser nihala û gehiştiye bana û dengê ji dîrê tên yê dibêjin bila her êk xwe berhev biketin ya tête ragihandin nûke karwan dê dest pê ketin. Amîna dest dete Muhemmedî silavet Xwedê li ser bin dikete milê xwe û dibetin tewafekê diketin dewrûberê Ke'bê ku ev e destpêka wan ya wisa bû û çavê wan yê li esmana. Çimkî wan ew bawerî hebû û ji bilî wê rê ku wan hindek şirk li dev hebûye. Li we daxwazê ji Xudanê erd û esmana diketin ku kurê wê bûyê parêzîtin û bereketê bêxte sefera wa û careka dî bi silametî bizivirine ve. Demê pêxember silavit xwe di ser bin biriye tewafekê, demê Ke'bê dibînîtin û ava Zemzemê dibînîtin û berê xwe dete vê Ke'bê, her wekî hema ji zarokî niyawiya diyar e, ev e dê tijî ronahî bîtin, ev e dê tijî êketî û tewhîda Xwedê Teala bîtin di rojekê de. Lewa bereke Hebeşî ser û berê wana dirist ketin û cilkê di wana lêk detin û duayê xêrê û başiyê bo yê ku didikin. Amîna geleka xwe hewceyê Xwedê diketin û hemî hêviyê wê ev ne ew xewna wê hey bo wê binecih bîtin. Ji ber ku di şeva êkê de demê Muhammed silavet Xwedê li ser bin hatiye ser dinyayê ku her wekî bo hate ragihandin ev e dê bîte rêberê ev ê dinyayê xerê. Çavê wê êv pêxemberî dikevin silavet Xwedê li ser bin û keyf gelek ya pê têtin. Ebdulmutalib yê rastiya ye. Li ser gopalê xwe hindek kurê wî jî li dewr û berê wî wextê Muhemmedî silavet xwe li ser bin dîtî. Ku her wekî di xatirxwastnekiş Ke'bê ken û dişmekehê ken pîroztirîn cih li ser rî erdî, destê xwe ji destê deyka xwe berdetin û çîte dev bapîrê xwe û bapîrê wî jî li dev xwe radiketin û dikete milê xwe û bi nav çavê tî ve maçî diketin û rîhê tî wê spî tijî rondik dibin û dibêj tu bi xêr biçî neviyê min Xwedê Teala te biparêzîtin. Ew jê serê xwe bo bilind ketin û yê bo wî gir nijîtin. Mamê wî radikin dikine tewdecê de û hemiyê daxwazê jê dikin ku çav hewe gelek lê bîtin. Belê Ebdulmutalib yê wê hestê diketin her wekî dilê wî jî yê bi dîf Muhemmedî re çîtin silavê Xwedê li ser bin û dît karwanê wan dest pê kir û hêdî hêdî li ber çavayê berze dibin. Digehne Yethribê. Demê gehiştîne Medînê zarokê wana û gelek kesê dît hatîne berîka karwaniya avê bo wana diînin. Di ava Medînê bidene wana û her wisa ava mastê bo tînin û hindek ritabit nerm bo tînin. Muhammed silavet Xwedê li ser bin yê li ser pişta dewarî seht kete dîmenêt baxça yêt xemlandî û seht kete çemêt dar qesba û berê xwe dete balafira ku gelekit nav Medînê de ev dîmenê ciwan û taze her li destpêkê hebûyne. Li wa ji tî vî rengî nedîtiye. Wextê wisa dibîntin keyfekit çite di nav dilê wî de û dibînîtin dar qesbit nav malet xelkî de yêt hewşit wan de heyn yêt mazin bûyn. Kan yêt avê dibînîtin û dibînîtin wekû mêrg bo mêrgê dibînîtin. Li wa pêxember silav sebin mîntet nav wan de û zarokêt wan de û gelekî keyfxweş e ib eyalê xalê xwe it navbenî necariya de û bi wê nermatiya deyka wî û wê çavdêriya bereka hebeşî bû wî. Demê çûyne Darulnabîxe hemî jinê li wêrê kom bin digel Amîna dirîn nexarê û bo Amînayê vediguhêzin kanê Abdullah çawa çûye ber dilovaniya Xwedê. Bo dibêjin demê hatiye di nav vê malê de û hatiye di Medînê de bo mawê heyvekê dimînîtin piştî hingê nisaxiyekê bi ser wî de têtin û jin yê dibêjinê ax di çi bû te bêjin xişka me. Bo mawekî ku yê ketiye di sekeratê di mirinê de û riha wî ya tête kêşan me guldengekî heye yê dibêjtin Amîna Amîna. Navê te îna. Wextê we gotî Amînayê hişjiyanek li dev peyda bû, rondikê bi çavê wê de hatine xar, gelekî bi kar tê ker. Li we dest pê diketin, destê kurê xwe digirîtin û li gel hindek jina da biçîtin sera qebrê zalamê xwe bidetin. Digel hindek jinê dibenî necariya sera qebrê Ebdullahî bidetin. Ebdullah yê veşartî bû li nêzîkê cihekî ku digotê Darul Nabîxe. Demê gehiştîne goristanê û kêlî hatîne dîtin, di wî wextî de germatiya ji wan ciha bilind bîtin. Wextê hindeka gotî Amînayê ahwiha qebrê Ebdullah ye, destê kurê xwe berdetin, wekû nehişyarbûnekê çîtin dikevîte ser çokê dixwe li beramberî qebrê wî û destê xwe bi kêliya de tînte xarê û rondikê bi çava de têne xar. Pêxember silavê Xwedê li ser bin hişta emrî çar pênc sal e. Li pişt wê rastiyayê berê xwe detê. Xemeka mezin kete di nav dilê wî jî de. Deyka wî evroke wisa rondika tînte xarê. Li we bereket çîtin, di amînayê raketin û her wekî ya berefê ve çîtin ya dibêjtê xîşka min Amîna. Rehmê bi xwe be. Rehmê bi zarokê xwe be sehke li pişt xwe. Çi xema li dev peyda bûyî, çi bar giraniya bûyî jî peyda bûyî. Li wetmîn te bêdeng bû mawekî hindî hinda dikete girî bû zalamê xwe Muhemmedî silavet Xwedê li ser bin êtîmê wê jî rondit înane xar û berev deyka xwe ve çîtin da pîçekê dilê deyka xwe xweş biketin da careka dî şêtin deyka xwe ji wî cîh rakete ve. û her dibêjin her wekî ev roje çewayê çin. Ewel gel xwe diaxivîtin. Ya dibêjte Ebdullah kî bawer diketin? Evî qebrê hindeye ber tengav tu bi carekê berze kirî. Cihêlîniya te bo te nehêlaye. Ya bi ezmanekî dibêjte ku zalam lê nemay. Ebdullah, Eve min Muhemmedê digel xwe daînay. Dê berê xwe bide û rabe berê xwe danekê bo bike. Bereke, careka dî Amînayê dite singê xwe û dibêjtê, Rehmê bi ronkêt êtîmê xwe bibe. Sehkê çawa rondikê bi çavê twî de têne xar. Lewaş nav goristanê derdikevin. Spêdeya dî de Muhammed selavet Xwedê li ser bin yê di nav kolanê di Yethribê de têt û çît ê di gel biçîkit xalit xwe û ew yê dibene di nav taxa de û yê diben hindek kelha nîşad den û yê diben taxê di Medînê nîşad den. Da ev zarokê biçîk hindek xemê xwe ji bîr biketin. Da hestib xweşiyê biketin. Zarokekê di cêwî de bikevîte di bin van xema de. Lewa dît zarokê di benî necariya gelek mêşkekê başî hey, ezmanekê gelekê vekirî û fesîhiyê hey. Da bêjinê eve filan cîhe û eve bêvan cîhe. Da navê di balafira bo bêjin û da paşînkê bene hindek cîha di wan cîha nîşaden. Da bêjnê e di vî taxî da hindekê tê de heyîn dibêjnê ciyê di Benî Qureyze. Hindekê dî li taxê dî dibêjnê Benû Nezîr. Hindekê dî dibêjnê Benû Qeyniqa. Her wekî ji zarokî niya pêxemberî tiştekî vê ra digehînin û dibêjnê hindî karê ciyan e, karê zêringiriyê ye û karê asingeriyê û hedadiyê ye. Û li rexê diyê Medînê digotê şerekê berdewam e. Eve çendîn sal e ê di navbera Ews û Xezrece de heyî. Digel hindê de ê di navbera Ereb û Ciya jî de dijminkariyeka kevna heyî. Muhammed silavê xwe li ser bin ew jî bi wana behsî bajêrê xwe diketin. Bi wana behsî çiyayê Mekehê diketin û behsî çiyayê Qubeys diketin Mekehê de û behsî bîra Zimzemê bi wa diketin. Û behsî Mekeha pîroz û mala pîroz bi wan diketin. Belê her wekî dît Medînê jî gelek cihê xwe di nav dilê wî de kir. Ê li wêrê fêrî melevaniya dikin. Û gelek guhdariya wan mirova dikir evêş ku Şamê dizivirîne ve. Ew yew hest kir ku viyana vî erdî jî kete di nav dilê wî de gelek. Her wekî ew nizanîtin di rojekê de Ev e dê bîte cihê mişextbûna wî û hevalet wî dilwêrê ne hewandin. Ewî nedizanî rojekê ew Medîne dê pêşwaziyeka germa germ dê lê te kirin. Di rojekê de Bereka Hebeşî ewî dibete di nav sîkê de. Di nav sîkê de hindek zalamê ciya dît, berê xwe da riyê wî, wextê riyê wî dîtî, îna gote Berekê netirse, ev zarokê di gel te de em da baş berê xwe bideyne riyê wî. Yê berê xwe dane bo rî wî diken û her wekî tiştekî dibêjne yek û du lawa radibîtin zîka radiketin û da şwêrê derbêxîtin. Bo ew gav ku careka dî bi zivirne vew bêne di nav Mekehê de piştî mawekî dimînne li wêrê digel wê spêdê de roj helat û Amînayê qesta Ser gorê zalamê xwe kir, da xatir xwestina du mehekê jê bixwazîtin, jê dixwazîtin û û tên dikevne rêkê û hem ya xatira xwe jê xwast û wana keyf gelekê bi Muhemmedî hat silavit Xwedê li ser bin, gelekê bi dîtina wî keyfxweş bûyne. Demê daye rêkê û çin hêdî hêdî li ber mala berze bûn. Berekeya sehtketa Amînayê. Amîna riyê wî gelekî bêçare bûy. Zeratiyeka pê dihatiye xar. Destê xwe dete milê wî dibîştê Amîna eve te çi ye? Amîna eve te xêr e. Ê bi van her du çavê tijî xem. Ji ber ewî zalim li pişt xwe hêlay. Pêxember silav li ser min seht kete deyka xwe. Her wekî bo wî jî gelek ya nexweş bû. Wextê riyê deyka xwe wisa dîtî, nabîntin riyê deyka wî wekî hemî cara ye. Serê xwe dikete di koşa wê de û tirsekê bereke kir. Sehtketa Amînayê gav û gavê ya bêçare dibîtin. Di wextekî de bayekî dijwar û hewayekî dijwar wekî tête gotin asîfeka mezin her wekî destpêka wê dest pê kir. Ew zalamê digel wan de rastiyan û gazî kire yek û du ev e destpêka barovekê mezin e. Her êk xwe cihê xwe da zap biketin. Amîna ê bi wê biçareyê ve Muhemmedî digirîtin silavê xwe dil ser bin û dest pê diketin. Ba dijwar dibîtin û dijwar dibîtin. Heta wel bay têtin, heta dibêjin heştirê wana li dor xwe dizivirîn. Hindî hind bayekê bi hêz bûye. Û dengê zalama ji dîriyê têtin û êkê gazî dikete êkî dî xwe parêzin, xwe bigirin. Bi vî rengî û pêxemberî silam ser bin ya xwe bi singê dayika xwe ve girtî û serê xwe kiriye di nav cilkê wê de, koşa wê de û ya gazî diketin. Dayika wî ya gazî diketin ey Xweda, ey Xweda bi me parêze. Û di wextekî de dengê wê her wekî hêdî hêdî kêm bîtin û dengê wê dimîn te di geriya wê de û leşê wê bêçare dibîtin. Yê bêhna xwe gelek bi zehmet diînt û dibet û her wekî ya bi ser zarokê xwe de çîte xwarê. Piştî ev barovê mezin bêdengiyekê dikevî tê û bêdengiyekê temam peyda dibîtin. Hatin sehkenê ka çi rêdan peyda bûye, kî maye û kî nemaye. Tiştê dikê çûyîne yê dikê neçûyîne. Bereke berev Seyîda xwe veçîtin, berev Amînayê veçîtin sehtketê ya di halekê gelekê bertengav da. Ya tu wergîtin ka çawa gulekê tu wergîtin. Muhammed ji ber singê wê vekir silavet xwe dil ser bin. Amîna ya piriyê xwe sehtketê her wekî nevêtin xatira xwe ji dinyayê bixwazîtin. Nevêtin ê tîmê xwe pêl te bêdeng jî çunkî bab nîne. Kî dê piştî wan a bo wan xwedan ken evî zarokê wisayê berikeftî. Amînayê nedizanî eve dê bîte rêberê hemî gerdûnî. Li we gelek ya bi xem e û ya ketiye di sekeratê di mirinê de û her wekî dimoheyk axifnit wê ne û dilê wê tijî xem ketî û hera dibêjtê çavê te li Muhemmedî bît silavet Xwedê li ser bin di wextekî de lêdana dilê wê rastiya lêdana dilê wê rastiya û riha wê derdikevîtin ji nav leşê wê. Ronahiya çavê wê tamirîn. Her wekî kurê wê Muhammed silavet Xwedê li ser bin gazî dike dadê. Dadê û paşinkî xwe havête ser singê wê. Ji rexê dî ve berekeya axê bi xwe dadiketin çimkî wan hingê têgihiştin nebûye, îman li def wan nebûye. Hemî beref wan ve hatin. Ev e çi rîdana peyda bûyî Sehtkenê Amîna ya dirêjkirî li erdê û ya bûye terim. Zarokê wê Muhammed silavet xwe li ser bin yê li ser singê wê û bi dengekê tijî xem yê dibîştin da û yê dikete girê û rondikat înte xarê. Hemî zalam ma nerastiyay. Hemî dimîn nerastiyay heybetekê hemî girtin. Hemiya serê xwe çemandin. Rondikê bi çavê xira de têne xar. Heta tête gotin rojek nebûye ku zalam tête bikene girî hindê wê rojê. Heta wana hest dikir ku her wekî hiştira serê xwe çemandîn. Hemî gerdûn li dewr û berê wana xema peyda dibîtin. Wextê dibînin Muhemmedê çar salî yê xwe bi singê deyka xwe ve girtî wî rondika tînte xar û her wekî nevêtin deyka wî xatira xwe jê xwe bixwazîtin. Lewa biyabanê bû dikire girî, erd û esmana bû dikire girî. Muhammed silavet Xwedê li ser bin serê xwe bilind ketin û hosa dibînîtin bi vî rengî ku ev e dumahîk e, hindek zalam çin bi rengekî ciwan û taze dawî rakin û paşinkê leşê Amînayê ew levşê bi xemeka giran vebirî kiriye di nav qebrek bihate kolan. Qebrê El Ebwa, Lewa Pêxember silav ser min xud pêxemberîniya xwe de wextê têtin ser qebrê deyka xwe rast têtin. Giriyekê diketin, hevalêt pêxemberî dibêjin heta ji ber giriya pêxemberî me xira dikire girî wextê xwe bûye pêxember hinde hez ji deyikê dikir. Hinde bi deyikê vê girêdayî bû. Lewa dilê wî tijî xem dibîtin. Êdî xilas. Xwe nade te ber singê deyka xwe, di koşe deyka xwe de narên te xwarê û mecbûr bûn dihêlne li wêrê. Amîna êkanet mîn te di nav vê biyabanê de û careka dî karwanê we zivrî ve. Mihemed û Berekeyê li ser pişta dewarî ji dîr ve Mekkeh dît. Cara dî wextê Helîmayê îna ya gelekî keyfxweş bû dîtina Mekkehê. Bi ser we kêf Mekkehe dî bûya nexweş bîtin. Bêdeyîkî bi zivrê te ve. Xelk li pêşwaziya wan. Ebû Talib mamê wî têtin, Ebdulmutalib têtin û dilê Ebdulmutalibî yê lê didetin ka neviyê wî tête ve an nayête ve, ka bîka wî têtin naêtin. Di wextekî de Ebdulmutalibî gazî kir, Kanê Amîna? Di navbeynekê de bi dilekî tijî xem û dengê giriya pêxemberî bilind bîtin û bereket çîtin bêştê. It rêkê da mir û mel ebwa mel wêrê veşart. Ebdulmutalib kevîte ser çokêt xwe. Êtîmê xwe dete singê xwe û Ebû Talibî milê wî girtî û paşinkî Ebû Talibî Muhammed kire mirê xwe silavet xwe dil ser bin û bi xemeka giran qesta mala xwe dikin. Eger Xwedê hez ketin, it xeleka subahî da bi anahiya Xwedê dê zanîn. Kanê jiyara pêxemberî silavet li ser bin piştî mirina dayika wî ê di gel bapîrî wî û mamêt wî dêya bi çi reng bîtin. Ku Ebdulmutalibî neviyê xwe Muhemmedî silavet Xwedê li ser bin dibete dev xwe da şûvêrê ve ew çavdêriyê lê biketin. Ebdulmutalib Xudan riyekê gelekê geş bûye ê di nav xelkê xwe de. Û wisa dît ev zaroke Xudan paşerojeka gelek ya mezin e. Yê dibînîtin Amîna nema dayika Muhemmedî silavet Xwedê li ser bin. Û berîka bête dinyayê babê Ebdullah jî mir bû. Kî bo vî êtîmî ma? Lewa Ebdulmutalib yê berê xwe dete riyê neviyê xwe û her wekî yê hestê bi viyaneka geleka mezin diketin. Yê hestê bi xweşiyeka geleka mezin diketin ku gav bo gavê viyana vî êtîmî li defwana gelek zortir lê dihat. Lewa demê berê xwe da riyê wî Hosa têt îna derê ku roj bo rojê belge û nîşanêt têgihiştineka geleka mezin yê li devî peyda dibin û ev e bi vî rengî li dev zaroka nehatiye dîtin. Lewal gel hindê jî gelek mirovê dikêşa xwe yanî taybetmendiyeka mezin hebûye bo viyanê ku her êkê dîtba gelek hecê dikir. Berê xwe da kolanê Mekehê tijî zarok in. Bes nedîtiye zarokekî wekî Muhemedî silavet Xwedê li ser bin. Demê bapîrê wî xwe nêzîkî wî dikir û berê xwe da çavêt wî û berê xwe dana xwe dirêj dikir. Çinkî Ebdulmutalib gelekî bîrtîj bû, gelekî têgihiştî û fîraseka baş li dev hebû. Ew hez bo wî peyda dibû ku viyaneka gelek ya mezin ya bo wî çêdibîtin. Ewî car digotî, Rengê ji ber hindê bîtin, çinkî neviyê min ew kurê Ebdullah ye. Yan jî ji ber hindê bîtin, hêşta nebûyî babê wî mirbûye. Yan jî ji ber hindê bîtin, dayika wî jî ya çûye ber dilovaniya Xwedê. Yan jî ji ber hindê ye, hindek nîşan yê di mezinahiyê yê li dev peyda dibin. Lewa wana nedizanî û her da bêjin ev e çi nihênîne hendet mezin peyda dibin. Car jî da bêjtin viyana min çi bît bo wî bît bo hindê ye her wekî ewî çunkî bavê xwe nedîtiye. Xêşk û bira nebûyne. Emrê pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gehişte şeş saliyê. Yê berê xwe dete dewr û berêt xwe Kî dîş evro keyê ve bi şevê sebra wî nîten. Dê bi rojê di gel de bîten. Dê berî wî kevîte kê? Erê ew deyka singekê germ hey bo wî û xudan dilekê dileka tijî viyan. Kane ew peyvet nazik. Kane ew dest dest serdaînanaka geleka nerm. Ewa ku hindek cara gazî dikirê bi dengê xwe û digotê Muhammed kurê min were def min. Kanê ew dê kî hebîtin cihê wê girîtin ev rûke. Piştî Muhammed silavet Xwedê li ser bin ziviriye Mekkehê û deyka wî di rêkê de miriye û hemî tiştek her wekî hêla ye. Hizra wî ya çi de di nav malê di Mekkehiya de her wekî yê li riyê Amînayê digeriyêtin. Erê ka wekî Amînayê dê ête dîtin yan naête dîtin. Kî dê hebîtin ev rûke destê wî bigirîtin. Kî dê hebîtin ev rûke çavdêriya wî biketin û rehmê pê bibetin. Ev rûke yê wekî wî belgê lê hatî ew belgê balê detin ji vê rexê radiket dayîn te rexê dî. Lewa kî dê hebîtin dilekî li dilî wî bidetin. Da gelek hestib êtîmatiya xwe û sêwêdiyatiya xwe neketin. Lewa her wekî wekû gaziyekê ye ey Xwedane esmana. Tu dê bo kê bedel vekey? Kê dê bîte baştirîn kes nêzîkî wî bîtin? Ku bişêtin, rehetiyekê di nav xoya wî de peyda biketin. Lewa hindek cara dîsa li ber wê pencerekê di rast têtin, ew pencerka li ber rast ya, di nav mal de. Dayika Eymenî evê jinê gelek hez ji pêxemberî dikir silavet xwe li ser bin. Pêxember rê vedibir û xudan dikir. Belê dê di cihê de yekê girîtin yan ne. Belê dê kî hebîtin yan kî hebûye cihê de yekê bigirîtin. Kî heye wê valatiya xalî bûyî tijî biketin. Deyka Eymenî hindî xwe bi wastînîtin neşitin cihê deykayî bigirîtin. Neşitin wê viyanê bidetê. Ev e bû bedel nayête vekirin. Li we gelek cara rondikê li ser riyê wî dihat nedîtin. Serê xwe bi esmana bilind kir û digot hindek cara em tê digihiştîn her wekî ew yê himhimekê diketin ji ber ku zivratiya êtîmiyeka destpêkê ya dîtî û bi tenê yê xwe dibînîtin di nav malekê de çi piştevan Kesek nîne wekû sebir bo wî bîtin. Her tiştek bîra wî û deyika wî tîn tev ve. Wextê hindek cara cilkêt wê dibînîtin. Yan hindek sindoqêt wê dibînîtin. Yan hindek cihêt rîniştinêt wê dibînîtin. Ew yew hest kir her wekî li dewr û berêt wî lewa kî dê hebîtin. Evroke ji wê ji evroke wê ve bişêtin baştir bi xwe biketin. Lewa li di vêrê de Ebdulmutalib xwedanê xwe viyaneka mezin yê beref neviyê xwe ve têtin Muhemmedî silavet xwe li ser bin. Viyaneka geleka mezin ya bû li dev peyda bûy. Hemî dema hest kir yê nêzîkî wî ba. Wextê çû dev jî dadete singê xwe û hîngê dinivist Ebdulmutalib Heta nevî wî dinivist û hindek cara da bêşte deyka Eymenî û eve bereke bû ewa digel wan da çûye Medînê da bêşte bereke gelekê li kurê min hişyar be. Ebdulmutalib êkî ji mazinê di xelkê Mekehê bû. Gelek nihênî li dev hebûn, ew nihênî bû mirova zî bi zî nedane diyarekirin. Bîra wî tê te ve, bîrînaneka gelek ya mezin, eva ku bûyî peyda bûy, demê li gel wefdekê Qureyşiya çûye qesra Xomdan, demê Seyf bin Yezdîn eve bûye paşayê wî cihê ku li Hemîr li Hebeşê. Ebdulmutalib li gel hejmareka rîspiyêt Mekehê û xelkê Mekehê çin pîrozbahiyê lê dikin. Bel li wêrê Seyf bin Ziyezin her wekî Ebdulmutalibî nêzîkê xwe diketin û dibêjtê tu were bi rex min ve birîn nexwarê. Paşînkê dibêjtê Ebdulmutalib ya rêberê Mekehê ez dibû te nihêniyekê bêjim ew nihênî ya li dev wê zanîna me hey ewa me veşartî. Wan pertûkêt qedr û qîmet evê ji esmana hatîn, evêt me li xelkekî berze kirîn. Ebdulmutalib mîn te ecêb girtî û dibêjtê. Ev e dê çi bîtin? Evî paşay gotê, Zarokek dê ête dinyayê. Ev zaroke dê li Hîcazê bîtin. Ê di nav milêt wî de nîşanek weko texmekê ya hey. Ew dê bîte îmam, rêber heta roja qiyametê. Ebdulmutalib ma ecêb girtî û yê dibêjîtin, Ev e çi ye evrûke evan peyva dibêjtin. Careka dî evî paşayê ku xudan zanîn bû û pertûk li defwana diveşartî bûn û careka dî dibêjtê ve wexte ew zarok wextê dibîtin dê bê bav bîtin deyka wî ji dê mirîtin. Bapîrê dê rêberiya wî ketin û mamekî wî jî dê rêveberiya wî ketin. Ev e di nav pertûkê di me de hatîn. Da evroke baştir jiyan nama pêxemberî bo me diyare bîtin silavet Xwedê li ser bin çawa Xwedê Teala di hemî pertûka de îşaret pê daye. Ebdulmutalib mîn teecêb girtî û di cihê xwe de û her wekî van axiftina jiyaneka mezin êxistinê û her wekî dibînîtin ku ev deng û base taybetmendiyeke her bûyî bi xwe. Lewayê tîn te bîra xwe banê kurê wî Ebdullah yê mirî û Amîna ew jî ya mirî û yê rengê êtîmê xwe tîn te ber çavê xwe lewa di vê rêniştinê de pitir xwe nêzîkê evî paşayê diketin û dibêjte Xwedê emrê te dirêj biketin. Xwedê berdewamiyê bide te paşatiya te. Tu tişê pitir bo min ron bikey, pitir aşkira bikey, îna careka dî Ibn Zî Yezin dibêjtê. Dibêjtê wexte ev keseyê peyda ye û bapîrî wî Ebdulmuttalib e û çi direw jî tê danîne. Dîv da dibêjtê ya li ser te tu kurê xwe parêzî, neviyê xwe parêzî û nexasime parastina wî ji ciya bîtin. Çunkî ew dê dijminahiyeka geleka mezin li gel ken her çend de rêk bi wan nabîtin ew bi şên bigirin. Ebdulmutalib ji Yemenê dizivirîte ve û her wekî nihêniyeka geleka mezina di gel xwe dayînay û dilê wî tijî ronahî bûye, tijî şewq bûye, pitir bû dîtina evî neviyê xwe, evê ku ew tê digehin êtîmeke û her wekî gelek yê şikestiye, lewa eve çi nihênîne peyda dibin. Eger her yek ji me gulê nebiba du mahîka wî ku wisa bûya pêxember, da geleka seyr bîtin. Lewa dibêjtê evî êtîmê he, Dê paşa rojeka geleka mezin hebîtin. Ev e hêşta zarokî niyawî ku emrê wî şeş sal in, çend nîşan li ser diyare dibin, çend dê li ser aşkira dibin, çend xelkekê zana û şarazayê di wî wextî yê pê diaxivin. Lewayê tête ve û yê hişyarkirina didetin û yê dibêjte dewrûberê dixwe hişyarî mirova bi nevê qedirê dikin. Hişyarî wan mirova bi nevê hîla dikin, hişyar bûn ew ê ku li dîf neviyê min digeriyên, çi nexweşî negihine êtîmê min. Ebdulmutalibî gazî kire berekê, ewa ku Muhemedî bi Xudan ket silavê Xwedê li ser bin, dibete mala xwe û dibêjtê gelek gelek li neviyê min yê şiyar be. Lew Ebdulmutalib berdewam ev axifne digotin. Û gelekî li ser herîz bû, gelekî li ser hişyar bû. Bereke jî da bêjtê viyana wî li def min ka çawa mirov heş kurê xwe diketin. Çinkî ez dizanim deyka wî çawa mirî. Min ew dîmen bi çavê xwe dîtin. Min zanî çawa xatira xwe ji vê dinyayê xwest. Bereke dibêjtê ev biçîke, ev zaroke ne wekî hemî zarokan e. Wellahî gav bo gavê viyana min ya bo wî mezin bîtin. Rast e êtîm e. Rast e nebûna dey baba geleka mezin e li ser dilê wî. Bes bereke ya hewldana diketin. Cihê deyka wî bigirîtin. Êminahiyê bo peyda biketin. Viyanê û hejêkirinê bo peyda biketin. Û her nêzîkê xwe biketin. Lewe bereke berdewam di gel de bûye. Di gel de dirînşte xwarê. Û sohbetê di gel de dikirin. Di nav wê mala biçîk de ew û ew di nav de. Lewa pêxemberê Xwedê silavê Xwedê li ser bin heta wextê bûye pêxember jî berekedeyka xwe ya duwê ji bîr nekiriye. Ewa ku li dîv Helîmayê re û Amînayê re ku bereke bû da her bîştin deyka Eymenî, deyka min bû piştî deyka min. Li bin sîbera Ke'bê Ebdulmutalib tirînşte xwarê û li wêrê eyalêt wî kurêt wî lê kom bûn û bo wî wekî nalîkek yan doşekekê dana. Ew li ser tirînşte xwarê li beramberî Ke'ba zêdeya bi qedr û mezin. Hind heybeta xwe hebû, zîbzî gorêt wî yê mezin curet nedikir li ser doşeka wî pirîn nexwarê. Hindî hind mirovekî rîspiyê bi qedr bû di nav wan de. Kurê tu hindek car her neh da li hindav serê wî rastiyên. Belê ew zalam bûn evet hesab bû tate kirin. Gel hindê da ev rêze bû hebûye. Bes wextê Muhemmedê yetîm dît ev el erdekî diyar bû, Ebdulmutalib da pîçekî cihê xwe guherîtin û hişta emrî şeş sal û dayîntin dayîn tev rex xwe ve li ser duşeka xwe hindek mamêt wî da mihawilê ken yan hewildana ken da paş ve lê den da Ebdulmutalib lê gir nijîtin û riyê xwe lê veketin tijî viyan û nermatî di her du destit xwe bo veketin û ketet nav koşa xwe da û milê xwe da biştê neviyê min pêlin kurê min pêlin kurê min dê paşa rojeka gelekê mezin hebîtin da dete singê xwe destê xwe bi ser pişta wî dayîn te xwarê û da bêjîtin viya bîtin li def min birîn te xwarê pişikdariyê digel min da biketin li bin sîbera Ke'bê eve neviyê min e. Xudan paşeroj e. Ev e neviyê min e. Viyana me bo wî gelek ya mezin e. Me dikêşte xwe ne wekî her zarokekê diye. Dewa Ebdulmuttalib ev e bûye serederiya wî li gel Pêxemberî silavet xwe li ser bin zarokîniyê de lewa Pêxemberî silavet li ser bin her wekî deyka xwe û bavê xwe welê hat ku ev e cihê wan a bigirîtin. Wextê wisa di gel de tirînşte xwarê. Ebdulmutalib xudan hizireka geleka tîj bû. Xudan cihekê mezin bû. Êkemîn kes bû eve êt nav xelkê Mekehê danay. Her êkî mirovekî bikujîtin bê heq vêt 180 li beramberî kuştina wî bidetin. Her ew bûye ev çende ragihandiye Ereq heram kiriye li wextê xwe û zina û fahîşe bi aşkirayî neyête kirin. Her Ebdulmutalib bûye ku nezrêt xwe dan û di gel hindê de ew karê li wextê wan a hey şîkirin yan jin înana di navbera miharima de xîşk û bira de an met û filana de li wî wextî ew heram diketin. Her wisa mirovê dizîker destê wan a dibirîn. Ebdulmutalibî ev dikirin. Ebdulmutalibî dîsa ev çende nehêlet nav xelkekî de bimînîtin wextê kiçê dibiçîk dikirine bin axê ve û bi saxî dikuştin. Her wisa Ebdulmutalib bû nedihêla tewaf li dewrûberê Ke'bê bête kirin bê cilik ku di wextekî de muşrika jin û mêra bê cilik bi rengekê timam li dewrûberê Ke'bê tewaf dikir. Her ew bûye ku hin di heyf mezin kirîn. Lewa Seyîdê Mekehê bûye û gelekê kartêker bûye bi axifnê xwe û bi gotinê xwe û lewa ew tiştê gelekê wî kirîn wextê pêxember silam ser bin bûye pêxember jî ew tişte hêlayne ew ê ku bi kêr miletê di wan tatin û bi kêr xelkî hatîne heta roja qiyametê. Di vê rê de li bin sîbera Ke'bê û hêdî hêdî dîsa roj ya berev berevê bûne çîtin yan ku berev dûmahîkê ve çîtin. Muhemmedî dete milê xwe û radiketin da beta mal xwarinê bidetê. Da bêştê bila bêtin gel min birîn te xwarê. Bila li def min bîtin û li gel min bixotin. Da betin ser nivînkê xwe nivînîtin. Ebdulmuttalibî çavê xwe nedidanane serek heta dît neviyê wî dinivistî. Belê emrê wî jî bûne sedsal, emrê wî jî bûne sedsal û pitir lê hatin û ji wan eyalê wî ewê wî ku gelek bêjin cihê wêrê bûye ku piştevanî bû hebîtin Ebû Talib bûye. Li we her wekî wê hestê diketin ku Ebdulmutalib jî xatira xwe ji vê dinyayê dixwazîtin. Her wekî rojê tu yê dumahîkê ne. Dîvî emanetî bo kê hêlîtin? Ev emanete bo kê bîtin? Eger Ebû Talib nebîtin, kesekî dî heta ji mamê wî jî bi kêr nayêtin piştevanî lê bikin. Ebû Talib mamê wan yê biçîk bû. Ev e bab ku bêjin birayê babê wî yê dirist bûye ji deykekê bûyne. Pîratî Ebdulmutalibî gav bû gavê gelek zêde bû û mirina nêzîkî wî dibîtin û revîna ji mirinê jî nîne. Lewa bend danine ser hindek nivîna û her wekî bêhna xwe bi zehmetî tîn tu dibet û her wekî xatirxwastinê dûmahîkê ne lewa dûmahîk berê xwe dan Di berê xwe dete Mekkehê û berê xwe dete Beyta Pîroz yan Mala Pîroz û dîv da berê xwe dete neviyê xwe ew ê li beramberî wî rastiyay ew ê dibîntin ku her wekî bapîrî wî jî êdî yê ketî yê nisax bûy neşê dizî bizî gazî ketê neşê dizî bizî bete dev xwe yan gel rîn te xwarê yan li ber singî binvîtin. Gazî kurê xwe Zibêrî diketin. Dibêjtê vêtin giringiyeka baş daye Ke'bê. Gazî Ebû Talibî diketin. Vêtin tu giringiyê bidaye ava Zemzemê. Û her wisa Ebû Talib her wekî bi tenê dibêjte wî, Piştî min viya bîtin tu çavdêriyeka baş û baş bo Muhemedî bikey silavit xwe li ser bin. Berev sekeratit mirinê û dijwariya mirinê û mazinahiya mirinê çîtin. Her wekî berê xwe denê axiftin jî ji devê wî rastiya. Lewa ew êtîmê gelek tengavî dîtîn, mirina deyka xwe bi çavê xwe dîtî, evroke careka dî xemê tu yê digiran bine vew, Barê wî yê mezin bîte ve yê bû bapîrê xwe rondka tînte xar. Ew bapîrê gelek gelekê nerm li gel, gelek yê xweştivî û nêzîkê wî. Li we rondik ji çavê wî jî têne xar. Rojeka geleka giran bûye. Rojeka geleka bi zehmet bûye. Li we evroke piştevaniya wî dê şilayê kî ve bîtin yan kî dê wî bi xwe dan ketin. Dîsa dil gel kêrên te xar li ser nivînka yan li ser doşekekê li beramber sîbera Ke'bê. Eve bûye di wextekî de ku her wekî Ebdulmutalibî jî çavê xwe ji vê dinyayê girtin û ew jî dimirîtin û çîtin. Xelkê têtin lê kom bîtin da Kelexê wî bête rakirin û maliş wî jî bête xalîkirin û Muhammed silavê Xwedê li ser bin giryeka geleka dijwar yê bo bapîrê xwe diketin digel deyka Eymenî ew hemî dema wextê Ebdulmutalibî gazî dikirê û digotê viya bîtin te gelek çav lê bîtin. Te gelek haş lê hebîtin. Lewa tê te rakirin. Ew viyana mezin, ew viyana ku ji kîratiya wî derdikeft, ew jî bir li cihekî veşart ku digotê El-Hecûn nêzîkê qebrê bapîrî Qusey. Û rojê wî jî bi dumahîk hatin. Rîniştin jî li dewr û berê Ke'bê û bersîbera Ke'bê bi dumahîk hatin. Wextê xelkek it hat û digel ditrînşte xwarê. Li wa çend rojekê di gelekê mezin û giran ser xelkê Mekehê de çine xwarê û barekê gelekî giran bû bo wa. Her maleka te dîtba îlla rondik tê de hebûyne û girî tê de hebûye. Ebû Talibî hêşta ya li bîra wî Ew şîret namit bavê wî Ebdulmutalibî lê kirîn. Wextê pişta xwe daye dîwarî û her neh kuret wî li hindaf wî û berê xwe dayê kitkite û gelekê bêhna xwe bi zehmet ên tu dibet çunkî emrî sedsala yan 110 sala pitir yê borî û paşinkê bi rengekê ciwan û taze. Her wekî tu bila xwe dirêj dikete Ebû Talibî dibêjtê beref min beref min ve were. Demê berefî ve çûyî bi rêzgirtineka mezin û dibêjtê belê bab. Bi dengekê ku gelek neyê aşkira dibêjtê kurê min. Ez ê wê hestê dikem ku ez ji dinyayê derdikevim. Ev e ku Ebû Talib tîn te bîra xwe. Min tiştek nîne ez wasiyetê pê li te bikem. Elhemdulîlah hînê dibûyne zalam û hînê bi kêr xwe hatîn û hîn dê zanin ev roke dê çi li ser milê tewe bîten. Bila hîn ew kes bin hewe her dewrê xwe û rolê xwe hebîtin. Paşinkê her wekî bi dengekî kêmtir dibêjte Ebû Talibî dibêjtê viya bîtin te gelek çavil neviyê min Muhemmedî bîtin. Çinkî tu cihê baweriyeka mezin bûyî il def min. Viya bîtin tu ew kes bî bûyî ku rêzgirtineka mezin û viyaneka mezin bû peyda bikey hest bi êtîmatiya xwe neketin. A hêşta tête bîra wî wextê ku Ebdulmutalib di sekerata de û Muhammed silavet xwe ser bin ê li pişt mamê xwe rastiyaye û paşinkê berefî ve çîtin Ebû Talib serê xwe her wekî tijî nîtin û yê dibêjtê te xem pê nebîtin anahiya Xwedê ew emanetê te daye min Ez dê vî emanetî bi rengekê ciwan û taze dê birêve bem.